Nêzîkî 5 salane û her 8 efserên Kurd yên ji rejîma Sûriyê cudabûne bê çarenivîsin. Tevî ku li herêmên dibin kontrola Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD hatibûn binçavkirin, lê PYD danpêdanê bihebûna wan efseran di zîndanên xwe de yan jî radestkirina wan ji rejîma Sûriyê re nake. Piştî şoreşa Sûriyê û ji ber ku artêşa rejîma Sûriyê bikarê stemkarî û binpêkirinan derheqê gelê Sûriyê de radibûn, bi hezaran ji efser û çekdar ji artêşa rejîmê cudabûn. Herwiha bi hezaran ji Kurdên ku di leşkeriya rejîmê ya neçar de û kesên xwebexş veqetiyan. Dirêkefta hevdehê Nîsana sala 2013 8 efserên Kurd ji artêşa rejîmê cudabûn û biryara hatina Herêma Kurdistanê dan û piştî xwegihandin bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ku di wê demê de û ta niha jî ew bajar dibin destê PYD de ye, dengûbasên wan efseran hatin birîn. Efserên Kurd ev in: Emîd Mihemed Xelîl Elî ji bajarê Babê yê Rojhilatê Helebê ye. Eqîd Mihemed Heysem ji bajarê Efrînê ye. Eqîd Hesen Oso ji bajarê Efrînê ye. Eqîd Mihemed Gula Xeyrî ji bajarê Efrînê ye. Muqeddem Şewqî Osman ji bajarê Efrînê ye. Raed Behzad Neso ji bajarê Efrînê ye. Neqîb Hesên Bekir ji bajarê Efrînê ye. Mulazim Ewwel Ednan Berazî ji bajarê Kobanê ye. Li gor çalakvan û siyasetmedaran ku PYD bikarê binçavkirina efserên Kurd rabûne û nedûre ku wek çawa serkirde Ebdurrehman Apo radestî rejîmê kiribûn, ew 8 efserên Kurd jî radestî rejîmê kiribe. PYD kongerek li jêr navê Kenekê bi mebesta Yekrêziya Navmala Kurdî li darxist. Piştre biryara serbestberdana girtiyên di zîndanên xwe de û vekirina nivîzgehên partiyên siyasî da. Lê pirsa ku tê kirin, gelo PYD bi niyaza xwe ya pak wek çawa Daeş serbest berdidan, dê her 8 efserên Kurd jî serbest berde yan herî kêm danpêdanê bi radestkirina wan ji bo rejîmê bike, ji ber ku ew berpirse di ber windakirina wan li herêmeke dibin destê wan de hatibûn binçavkirin û windakirin.